Ji hilbijartinê heftê Hezîranê re demekî kin ma. Hemû partiyên siyasîyên ku li Amedê namzet nîşan dane, xebatên xwe didomînin. Hakpar jî ji wan partiyan yekê ku li Amedê û Bakurê Kurdistanê xebata hilbijartinê dike. Hakparî dibêjin ew li gorî şert û merjên xwe yên aborî xebatekî baş didomînin û di hilbijartinê de hem ji Amedê hem jî ji Bakurê Kurdistanê de dengên xwe li gorî dema borî zêdetir bikin. Gorî imkanên xwe yani ev partiyên din bi milyonan dolara xerç dikin destmede tune bütçe mekeme li em xebata xwe diçin gel. Gor imkanê xwe jî em xebatek baş dikin. Ez bawer me hîn partî vê hilbijartinê hîn pêşve biçe. Lê çavderên siyasî bawer nakin ku Hakpar bi xebata xwe ya îro bigîje armanca xwe. Çavder dibêjin li gorî demên berê Hakpar her diçe marjinaltir dibe. Ez wê baweriyê de jî nînim bi rastî ku dengê xwe zêde bike. Yalnız tabii çend denga zêde bike kêm bike ya wek xwe bibîne jî pir girîng nabînim. Tesîra gotina wan kêm e, ajitasyona wan tune, heyecana wan qelse, yani hêviya wan zayıf, hêvî ji wan kirin zayıf. Hakpar di hilbijartina 2014 de ji 55 bajarên Tirkiyeyê û Bakurê Kurdistanê ji bo şaredariyan namzet nîşan dabû. Hakparê vê demê ji Amedê 3500 deng wergirtibû. Li tevahiya Tirkiyeyê û Bakurê Kurdistanê jî 52,000 deng wergirtibû. Hakpar Partiya Azadî û Aşîkiyê. Her çi qas Hakpar hêvî bike ku li Amedê dengên xwe zêde bike jî çavderên siyasî ne diwê baweriyê dene û xebata Hakparê qes dibînin. Gönül Morkoç, Rûdaw, Amed.